Roj bi roj rewşa derbederên Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê li nava kampên derdora Helebê de xerabtir dibe û bi taybet di warê guhdana tenduristî û bizîşkî de ku ji ber neguhdana tenduristî û kêmbûna derman û pisporan û norîngeh û nexweşxaneyan nexweşiyên giran di nava kampan de berbelav dibe bê ku berpirsên PYD'ê rê bidin wan nexweşiyan da ku berê xwe bidin taxên Helebê wek Eşrefiyê û Şêxmeqsûd ku bi tenê çend kîlometran ji deverên kampên Helebê dûr in ji bo dîtina çareseriya xwe ya bizîşkî. Hin çalakvanan wêneya jineke Kurd xelka navçeya Raco ya Efrînê li ser tora civakî belav kirine ku rastî nexweşiyeke giran hatiye û pêwîstiya wê bi guhdana tenduristî heye. Çalakvanan serbar kirin ku jina bi navê Salîha Hesen Bekir nişteciya kampeke derdora Helebê ye û rastî nexweşiya girsbûna gewriyê hatiye û divê alîkarî jê re were pêşkêşkirin bê ku daxuyaniyek ji berpirsên kampê derbarê rewşa wê derkeve. Ew yek bû cihê nerazîbûna hin çalakvanan û ragihandin ku pêwîst e nexweşî ji bo bajarê Helebê werin veguhestin. Beriya demekê hatibû ragihandin ku nexweşiyên kulbûna gurçikan ku ew nexweşiyeke metirsîdar e li nava kampên derbederên Efrînê belav bûbûn û 56 rewş hatibûn tomarkirin, di nav wan de 27 zarok û heft jin hebûn. Her dem çavdêr û siyasetmedan radigihînin ku berpirsên PYD'ê nahêlin xelkê Efrînê vegerin Efrînê yan berê xwe bidin taxên Helebê wek Eşrefiyê û Şêxmeqsûd. Ku malek li Efrînê tune ye ku mirov û kesûkarên wî li wan taxan yan taxên din li Helebê hebe û hin jêderan ragihandine ku derdora kampan hatine mayînkirin da ku xelk jê dernekefin û nahêlin nexweşî jî jê derkefin û rêgiriya derketina derbederên Efrînê ji aliyê Rêxistina Lêborîna Navdewletî hate tekezkirin. Ew jî di riya raporta xwe ya yekem ku behsa binpêkirinên Tirkiyê û grûpên çekdar li Efrînê û rejîma Esed û PYD'ê di nava kampa de hate xuyakirin û eşkere kirin.